Xwendekariya ji derve ji bo hemwelatiyan derfetên gelek xweş pêşkêş dike. Xwendekar êdî nikarin du zanîngehan bi hev re bixwînin, awif an jî fakulteya ji derve ji bo qeydê bangî welatiyan dike. Ego lisans xwendibe, ego pêş lisans xwendibe, karin bê zanîngeha duyemîn li cem bixwînin. Mirov dikare di her wext û temenê de hîn bibe an jî were perwerdekirin. Li Tirkiye 3 milyon xwendekarên fakülteyê ji derve hene. Fakülteya ji derve niha ji bo hemwelatiyan fersenda zanîngeha duyem dide. Fırsat ki nû fırsat ki baş e ve fırsatê de gelek insan fêde dibîne. Müdürê şaxa fakülteya ji derve ya Amedê Davud Turhan destnîşan kir ku 105 biro xizmet didin xwendekaran, kesên ku bixwaze fakülteya duyem bixwînin divê di navbera 5 û 11 îlonê de qeyda xwe bikin. Gel ji bo perwerdeyê eleqeyeke mezin nîşan dide. Navan xwendekara de nêzîkî 6000 astengî hene, nêzîkî 5000 mahkum hene. Navan xwendekara de valî yardımcısı hene, kaymakam hene, akademisyen hene.